Li ser rojnameya Haberturkê qezaya Diyarbekirê jî heye. Hevalê me wê niha bînin ser ekranê li devera Lîceyê me niha parve kiribû ê ku niha nû derbasî ber televîzyonê xwe bûne. Temaşevan êşa li gundê Tuzlayê li devera Lîceya Diyarbekirê tanqêrek ku LPG bar kirîbû qulipî otobîs lê sekinîn ji bo ku bibezin gazî û hewara şifêr lê bilê bi gurmîniyeke mezin ew LPG hanê teqiya 67 kes birîndar bûn û 20 kes rewşa wan xedar bû dora kirin nexweşxaneyên Diyarbekirê Meletî, Elezîz û Batmanê ji ber ku laşê wan şewitî bû. Temaşevan nêşa do Diyarbekir raneza li navçeya Lîceyê nêzî paşîvê nêzî sihorê qewimî ji Bîngolê berve Diyarbekirê diçû ew qemyona LPG barkirî lê belê dîreksiyon Ajotvan nikarîbû direksiyona qemyona xwe zeft bike, direksiyon wesaît ji rê derket û qulipî. Ew kesên ku ev dîtin, otobîsên nav bajêr dema ev dîtin li wê tenqêrê sekinî ji bo ku şifêr ji tenqêrê derxînin. Lê belê hayê tu kesî jê tune bû ku bi gurmîniyeke ew qesî mezin wê ew tanqer biteqe. Ew tenqêr dema teqiya ji heft dibêjin 67 kes li gor hejmara herî dawî ez diaxivim birîndar bû. Ew kesên ku bi teqînê hesiyan gundiyên Tuzlayê ji ser sihora xwe rabûn, beziyan hewara Diyarbekiriyan li wê derê gazî ambulansa kirin, 20 ambulans, du firok ambulans hatin cihê bûyerê, tedawiya wan hem li ambulansê hem jî li nexweşxaneyên Diyarbekirê hat kirin. Niha dibêjin ê ku rewşa wan xedar e, firok ambulans ji bo wan hîna hazir tê sekinandin.